Tayê şima rê şarê ma yo ezîz, ma ma çend embazî verê çend aşman ma Diyarbekir de sond werd ke ma ziwanê xo ra teber çi zon qisey nêkerî. Wîta welatê ma yo. Ma welatê xo de bi ziwanê xo qisey kenî, gerek ma welatê xo de bi ziwanê xo qisey bikerî. Miletê ma îmha beno, ziwanê ma îmha beno. Êyê ke wazenê ma îmha bikerê, xora îşê xo baş kenê. Feqet ma îşê xo baş nêkenê. Ma mîyanê keyeyê xo de, ma domananê xo reyde ma ma bi ziwanê xerîban qisey kenê, ma înan ra ziwanê xo danê vîrkerdiş. Ziwanê ma îmha beno, miletê ma zî îmha beno. Ê ke wazenê nê çî bikerê, wa baş karê xo kerê, gerek ma zî bikerê. Ma zon berdo, ma welatê xo de teyna ma ziwanê xo qisey kenê. Ma zazakî û kurmancî qisey kenê. Her ca de semedê ma ca ferq nêkeno. Wîtya memleketê ma o, welatê ma o. Ziwanê hîç kesî wîtya ma mecbûr nê qisey bikerê her ca de ma bikerê ziwano serdest. Daîreyê resmîyan de zî ma ziwanê xo qisey kenê. Ma her ca de, bazar de, kuçe de, keyeyê xo de, embazanê xo de, eqrebeyanê xo de, heme daîreyanê resmîyan de ma bi ziwanê xo qisey kenê. Ziwan ayeta Homayî ya. Homa eno ziwan semedê semedê ma ey bipawê, semedê ma bi ey bêrê naskerdiş dayo ma. Gerek ma emanetê Homayî bipawê, ey rê wayîr vejî. Ziwanê ma eger ma pê qisey nêkerê, ma domananê xo dir pê ziwanê xo qisey nêkerê, îmha beno, zindî beno, miletê ma zî îmha beno, ma beno, ma benê bê esl û bê asas, ma vindî benê şonê. Ma waştişê ma, hîvîya ma şima ra eno yo, ma bi ziwanê xo qisey bikerê, wê tîya welatê ma yo. Ma hîç kesê ra çiyêk nêwazenê, ma bi ziwanê xo qisey kenê. Semedê goşdarkerdişê şima. Selamê Homayî şima hemê anseran bo. Ma hêvî kenê ke şima teyna semedê goşdarîkerdişê nê çekuyan goşdarî nêkenê, semedê tatbîqkerdişî goşdarî kenê. Selam şima rê. Bide evîn. Bigire wî evîn. Here here nane here nava wan. Here nava ewkê here ser ewke. Silav û rêz ji we re, xwişkên hêja, dayikên hêja, zarokên hêja, zilamên hêja. Me sond xwaribû ku em ê li her derê bi zimanê xwe xeber bidin. Vêca daxwaza me ji miletê me ew e ku hûn jî bi zimanê xwe xeber bidin. Bi kurmancî û bi zazakî. Bi taybetî bi zarokên xwe re. Li bazaran, li kolanan, li marketan, li sûka, li ku derê ku divê bira bibe bi zimanê xwe xeber bidin. Hîn tirsa xwe ya li ser xwe navêjin. Ev zimanê ev salekî ye li Diyarbekirê li her derê bi kurdî xeber didin. Çi li nexweşxane, çi li li rastê polîsekî werin, çi li markêtan be, li dikanan be, çi dam û dezgehên fermî be, çi li soqaxan be. Li her derê bi kurdî xeber didim, bi zimanê xwe xeber didim. Daxwaza min ji we ew e, bi rastî tu tirsekî di vî warê de tune. Ger hûn xwedî li zimanê xwe dernekevin, tu kesek zimanê we nade we. Em daxwaz ji tu kesekî nakin ku zimanê me bide me. Em bi xwe yekser vî yekê pratîk dikin. Em bi xwe yekser bi zimanê xwe xeber didin. Çimkî ger em tê, em xwîşk, em dayîk bi zimanê xwe xwedî dernekevin, tu kesek zimanê me nade me û zimanê me bi rastî jî ber bi mirinê ye. Çendîn sal berê axaftina bi kurdî ji îro zêdetir dibû. Her diçe xeberdana bi kurdî kêmtir dibe. Zimanê me ber bi mirinê ve diçe. Ji kerema xwe wê tirsê ji ser xwe bavêjin. Li her derê bi kurdî xeber bidin. Xeberdana bi kurdî hem ayetekî Xwedê ye ku divê em xwedî li vî ayeta Xwedê derbikevin. Hem jî bawekî hiqûqî, wekî yasayî, yasax nine, qedexe nine ku. li zimanê xwe derneketin? Tu kesek xwe sûcdar nabîne. Îro ger zimanê me ber mirinê be, berpirsê vî yekê em in. Xwedê me ji vî yekê mesûl dihêle. Di ayeta Xwedê de dibêje her zimanek ayetek Xwedê ye. Divê em Xwedê li hem ayeta xwe hem li zimanê xwe derbikevin. Li her derê çi kî li me bira bibe, çi li me bira bibe divê em li zimanê xwe xeber bidin. Bi kurmancî û bi zazakî. Daxwaza me ji we ev e ku hûn di vî warî de hişyar bin û derdora xwe hişyar bikin. Spasdar im, silav û rêz ji we hemiyan re. Bese bese ya. Her carê gerek tu bo.